Destana mem û zînê beş. Mirina birûmet û nemiriya evînê. Bi xêr hatin beşa dawî ya destana me li Kurdî tîve. Em gihîştin qonaxa herî bi êş û herî kûra çîroka mem û zînê. Mem êdî saleke dibin erdê de. Di zindana Cizîrebotan a tarî û şêdar de asê maye. Bedenê wî ji ber bêxwarinî û bênçikînê lawaz bûye. Lê ruhê wî roj bi roj geştir dibe. Mem di nava wê tarîtiyê de êdî ne tenê li pey bedewiya zînê ye. Ew di nava her tiştî de zînê dibîne û gihîştiye asteke felsefî ku tê de evîn dibe kilîla gihîştina bi rastiyê. Ji bo wî, zindan bûye cihê paqijbûna ruh û giyanê. La aliyê din, li qesra Mîr, zîn mîna mûmekê diheliya. Stî û tajdîn nedikarîn bêtir li hemberî vê karesatê bêdeng bimînin. Tajdîn: Bi vêrikiya xwe ya her tim. Carekê din derket pêşberî Mîr Zeynedîn û jê re got ku rûmeta botan ne bi girtina evîndaran, lê bi dadperweriyê tê parastin. Mîr: Ku dibin bandora nexweşiya giran a zînê û lava yên wîcdana xwe de mabû. Di dawiyê de fêm kir ku bekoyê ewan bi lîstikên xwe ew xapandiye. Mîr Zeynedîn ferman da û got: Rabe zînê, biçe ba memê xwe. Min li wî borand û ew efû kir û ez êdî nahêlim tu dildar ji hev cuda bimînin. Zîn: Tevî ku ew bi xwe jî li ber mirinê bû. Bi bihîstina vê xeberê re mîna ku ruhê wê nûbûbe, ber bi zindana binê erdê ve baz da. Gava zîn ket hundirê jûra tarî. Mem bêhneke mîna gulên biharê li her derê belav bû. Mem li quncikekî rûniştibû. Lê çavên wî êdî nedihat ku dîtina vî cîhanî bikin. Zinê bang kir: Mem, ey dermanê canê min, rabe ku azadî hatiye. Mem bi dengekî lawaz bersiv da: Zîn, tu hinekî dereng hatî. Ez êdî ji zindana vê bedenê derdikevim û diçim asîmanên azad. Ez li wir li benda te me. Mem di hembêza zînê de bidîtina tîrêja rûyê yara xwe, canê xwe radest kir. Gava xebera mirina mem gihîşt qesrê. Tajdîn ji hirsan dilerizî. Wî dizanibû ku kujerê rastî ne Mîr e, lê bekoyê ewan e. Tajdîn şûrê xwe kişand û li qada qesrê bekoyê ewan girt. Bîyek carê re bekoyê pîs xist û xwîna wî li erdê reş bû. Mîr Zeynedîn ferman da ku mem bi rûmeteke mezin, mîna lehengekî li Cizîrê were veşartin. Zînê jî piştî çend rojan li ser gora mem, ji ber hesret û kovanên dilê xwe canê xwe da. Mîr ew her du li kêleka hev veşartin da ku di mirinê de ji hev veneqetin. Tê gotin ku piştî mirina wan. Li ser gora mem gulekî sor û li ser gora zinê gulekî spî şîn bû. Ew her du gul her roj bi ser hev de diçemîn mîna ku hev hembêz bikin. Lê belê, di nava her du goran de stiriyekî dirik reş û pîs şîn bûbû ku nedihîşt her du gul bigihîjin hev. Ew stirî. Xwîna bekoyê ewan bû
ku di mirinê de jî bibû asteng. Ehmedê Xanî bi vê sembolê xwest nîşan bide ku heta xiyanet di nav me de be. Dildar û gel nikarin bi miradê xwe şa bibin. Çîroka mem û zînê li vir bi dawî dibe. Lê navê wan di nava dîrokê de nemirbûye. Gorên wan ên li Cizîra Botan îro jî ji bo evîndaran bûye cihekî pîroz. Em fêm dikin ku mem û zîn tenê çîrokek nîne. Ew nasnameya evîn. Eşk, sebir, hedar û berxwedana rûhê Kurdî ye. Li Kurdî tîvî bimînin ji bo dersên nû û çîrokên hîn kûrtir.